Şanda emirli Goj Parlamentory Partiya Demokratîk a Gelan HDP serî onder û endama Kongreya Jina Azad Kec a Ceylan Bagiryanîk pêk tê ber bi Qendîlê veçûn. Şanda emirliyê çarê Sibatê seredana rêberê PKK Abdallah Öcalan kiribû û piştî şanda parlamentorên HDP Berfîn Boldan serî onder li gel Cigerserokvezîrê Tirkiyeyê Elçan Akdogan re hevdîtinek pêk anîbûn. Li gorî daxuyaniya HDP parlamentorên Stenbolê serî onder û Ceylan Bagiryanek di çarçoveya danûstandina pêfejoya çareseriyê de li Qendîlê bi perpirsên kecekê re bicivin. Hat ragihandin got endamên din yên şandeya pêfejoya aşîtiyê Berfîn Boldan û İdrîs Balokan ji ber gotûbêj û dangdana pakêta ewlekariya navxweyî li parlamentoya Tirkiyeyê tevlî şandê nebûne. Wek tê zanîn cara dawî şanda emirliyê sêzdehê Sibatê seredana Qendîlê kiribû û bireyadarên kecekê re civiya bûn. Şanda emirliyê li ser hevdîtina Qendîlê daxuyaniyek daw ragihand bû. Di civînê de rewşa pêvejoya çareseriyê qanûna bi navê ye pakêta ewlekariya navxweyî nerixandin. û rêyedarên kecekê her wiha diyar kirin got AKP li şûna got gavên berbêçav bavêje bi hinek tiştên din demê serxwe derbas bike. Tê zanîn got rêyedarên kecekê li dijî pakêta ewlekariya navxweyî ne û tê gotin heger pakêt li parlamentoya Tirkiyeyê bê pes nedekirin tê pêvejoya çareseriyê bikeve rewşa metirsiyê.